Komîsyona Yekêtiya Ewropî ya ku hevrêziya belavkirina vaksînên koronayê dike, dibêje ew dê mekanîzmekê deyne ji bo hinardina vaksînê ji Yekîtiya Ewropî bo derve û Brîtanya jî dibêje divê rêz li para wê ya vaksînê were girtin û vaksînên ku wê berê pereyên wan dayî bigihin wê. Ji bo ronîkirina vê mijarê niha Diktor Zara Salih dermansaz ji Londonê bi riya Skype bi me re ye. Dem baş Diktor Zara, tu dibêjî wê wergirtin yan jî em bibêjin gihandina derziyên kompaniya AstraZeneca bo Ewropa û bo Brîtanyayê bibe pirsgirêk di navbêna Brîtanya û Yekîtiya Ewropî de? Belê, silav bo te û bo hemû guhdaran û temaşevanan. Helbet yanî ev kêşeya ha hinekî bi rastî hinekî şêweyeke germ bir di van demên borî de. Lê ez dixwazim hinekî roniyê bavêjime ser vê pirsa te pêşî. Brîtanya ji destpêka ku dest bi karê AstraZeneca kirin li cama Ox, Zankoya Oxford, wî çaxî girêbest hebû Brîtanya, hikûmeta Brîtanî bi şirketa AstraZeneca re girê da. 100 milyon vaksîn ku ji wan amade bike ev na hêj ji destpêka sala borî de yanî ji dest piştî ku nû dest vaksînê kirin. Ev na weke dibe li cem hikûmeta Brîtanî ev na weke dibe şert û mercekî sereke bû berê perê wê dabûn bi şirketê re yanî bi AstraZeneca re. Ya di duwa Yekîtiya Ewropa ku dereng ji ji AstraZeneca xwest ku 300 milyon vaksînî ji wan re amade bike di her sê mehên Werzeya sersala niha de yanî ji vê heta dawiya meha Adarê gereka 300 milyon amade yanî hemû 300 milyon bê lê 80 milyon gereka amade bê ta Adarê. Lê kêşe derket li li Belcîka li Bruksel kêşeyeke teknîkî ji AstraZeneca re ku nikarîbûn gotin ku em nikarin em ê dora 31 milyonî karin amade bikin. Ji ber çi Herhal diktor wek te anî ziman û jixwe AstraZeneca jî gotibû ku ew di wê ku yanî Ewropiyan demeke dereng xwestine û ew jî nikarin van hejmarên ku tên xwestin yan bibêjin dabîn bikin di vê demê de. Ev dimîne li demê heta ka kengî kompaniya AstraZeneca vê yekê dabîn dike. Niha li Brîtanya bi xwe kêşe yan dibêjin belavbûna vîrosa koronayê bûye kêşeyekê. Yanî ev yek çawa yanî ji alî Brîtanya ve dikarê bibe bête dorpêçkirin li derveyî hebûna vaksînê? Bi rastî Brîtanya weke niha di rapora we de jî hatiye welatê yek Ewropî yekemîn e ku yanî hejmara miriyan zêdeyî bû zêdeyî 103 hezara. Tevlû hemû yanî girtinên yanî sê cara lockdown hate girtin Brîtanya lê lê rexne têne kirin di vir de derbarê ku Brîtanya ev pîvanên yanî pîvanên hinekî ku gereke zûtir Serokwezîr pêk anîbana zû di her sê di her sê carê lockdownê de ku çêbû di bihara di di adara çûyî de û pey re di heyva niha de û pey re jî di heyva duwazdeha de wî çaxî rêkberiya Brîtanya jî got ku yanî serokwezîr hinekî dereng van gava tavêjê gereke zûtir ev girtin û ev tiştê ha pêk hatibana ji bo belavbûn kêmtir bê. Eger niha em bala xwe bidinê de niha hejmara kesên ku pozîtîf yanî pê dikevin ro bi ro kêmtir dibe yanî rast e bilind e bes kêmtir dibe. Başe doktor bibûre ez axiftina te dibirim di vê derê de yanî ji xwe bilindbûna hejmaran û miriyên ku li Brîtanya dibe di vê derbarê de pêwendiya wê bi cureyên nû yê korona vîrosa koronayê heye yan jî hîn encamên belavbûna koronayê ya seretayî ne wek di destpêka bihara borî de? Bêhtir bêhtir ev na encamên varyanta di duwa ye. Şêweya nû ya korona ya korona ku ya Covid 19 ya ku li Brîtanya derket ji ber ew gelekî dijwar e yanî yanî serê sedî hefteyî dijwartir e ji ya koronaya Covid 19 ya ku destpêkê derket. Ev kesên vê dawiyê pêk ketin Yanî ji ev ev varyanta di duwa ji meha niha ve hate diyarkirin li Brîtanya ji ber ku zû tê belav dibe û sîmptomên wan eradê wan dijwartir in bêhtir kesên ku pê pê dimirin vêya vê şêweya di duwa ne yanî niha li Brîtanya. Ragihandinên dawî 37 hezar kes îro di nexweşxana de ne. Ji wana zê dora 4 milyon kes li ser oksîjenê menfesê ne yanî evna evna hîn jî encama ew vekirina dema Christmas. Wî çaxî ev rexne hatine kirin li Boris Johnson got çima te wî çaxî negirt. Negirt hinek rexne li wî bûn ji berî çend rojan dema ku serdana Skotlanda jî kir hinek rexne li wî di vê derbarê de jî bûn ku wî pîvan danîn û bi xwe jî pêgirî pê nekir. Herhal doktor yanî li aliyê nexweşxane yanî yanî çawa çareserî bi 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 ewa re dayê berî wek ku çawa dest pê kiriye lê anha yanî em bibêjin rêjeya nexweşên ku tên nexweşxana bêhtir tên pêşwazîkirin dermanê wan çawa ye tu karî hinekî vê şirove bikî ji me re? Belê niha hejmara nexweşan di nexweşxane de gelekî bilindtir e ji dema ji pêla pêşî. Yanî weke min ha got 37 hezar îro yanî bêhtirê nexweşxaneyê Brîtanya hemû nexweşê korona ne. Ji wana ji wan ji wan kesên dora nêzîkî 4 milyona ev ser oksîjenê menfesê ne eya ket bê evna bi rastî jî bêhtirên li gor agahiyên me ji wir wa devera kesên ku diçê ser van oksîjenê wan bêhtirê wan navegerin sax mixabin. Lê evê evê dî yanî têne weke dibê tedbîrên îlacî hemû ji wan re têne amadekirin lê Belê Doktor Zara ez dawa lêbûrînê dikim digin dawiya demê Doktor Zara Salih dermansaz ji Londonê bi me re bûyî gelek spas ji bo beşdarbûna te. Spas.